الآن وبنقلي ستنطلق مباراة المنش. Navê min Emîne ye, Rêveberê Desteyê Ciwan û Werzîşê ya Herêma Efrîn Şehba. Her sal Festîvala Amara tê li darxistin. Îsal çaremîn Festîvala Amara li Şehba û Helebê tê li darxistin bi rojên wê yên sporî û çandî. Tabî di serî de em çaremîn Festîvala Amara li Rêberê Mirovahiyê Rêber Apo, li gerîlayên serê çiya, li hemî şehîdên doza azadiyê, Gelên azadîxwaz yên di hundir welat de û dervayî welat, hemî ciwan û jinên ciwan em pîroz dikin. Di bi taybet Festîvala Amara di meha Nîsanê de, di çarê Nîsanê de em diyarî Rêberê Mirovehî Rêber Apo dikin. Rêber Apo yê ku bi dirêjahiya temenê xwe ji bo azadiya gelan, Ji bo azadiya hemû civakan, civakên bindest tekoşîn dike û li ber xwe dide. Li ser wê esasê em jî weke ciwanên şoreşger, weke ciwanên di hundir vê şoreşê de em cihê xwe digirin. Em ê xwedî li fikr û felsefeyê Rêber Apo derkevin. Tabî em dizanin ku qirkirinê ku li ser gelên bindest, gelên ku ji bo azadiyê têdikoşin, her wiha bi taybet ji gelên Kurd, Qirkirinekî çandî li ser gel tê meşandin. Li ser wê esasî di hundir hemû rewşên heyî û êrîşên ku li ser me weke gel jî tê meşandin. Ev festîval wê bibe bersivekî li hemberî hemû êrîşên ku tên meşandin, êrîşên qirkirinê ku tê meşandin. Bi taybet di rojên wê sporî de, di rojê wê çandî de bi hembêzkirina hemî pêkhateyên çi Kurd bin çi Ereb bin. Hemî her pêkhateyekî bi rengê xwe, bi çanda xwe yên resen derdikevin. Her wiha îro festîval di heftê mehê de wê rojê wê sporî be. Di hundir lîstokên ku tê de werin berdewamkirin yên voleybol in, futbol in, şatrenc e. Her wiha ê bazdanê ye. Tabî him ciwan jî û him jinên ciwan jî cihê xwe di hundir vê lîstokê de digirin. Tabî her karekî ku em dikin, her xebatekî ku em didin meşandin armancekî wê heye. Armanca me ku hêviyê me yê mezin ku ev festîval ne di koçberiyê de ne, di welatekî azad de, di Efrîn de, warê berxwedaniyê de were meşandin. Li ser vê esasî em dibêjin weke ciwan û weke jinên ciwan di pêvajoyê heyî, pêvajoyê giranê ku li ser me tê meşandin bi erkê xwe yê şoreşgerî rabin ku heyanî azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger bikin. Mihemed Misto. سوف نحرر قائدي، سوف نحرر قائدي ونحطم جدار إمرالي. إمرالي لن تحجب شمس قائدي، فشمس قائدي نور لأجيال المستقبل. We will liberate my leader and we will destroy the Imrali. Well, Imrali did not the son of my leader. The son of my leader is a light for future generations. Werin ame dîwarê Imralî hilweşînin û di serê azadiyê de bi ser bikevin. Heya bîna heqîm û jîdara Imralî wensurû ma'reket el-hurriye. Di serî de navê min Rozîn e. Îro jî em weke jinên ciwan beşdarî vê festîvala çaremîn ya Amara bûne. Bi xwe ev cara yekemîn e ku ez yan derbasî vê festîvalê bûme. Ema hestê min, coşê min di vê festîvalê de yanî gelekî bilind e ku ez di vê festîvalê Amara ya ku bi navê gundê Rêber Abdullah Ocalan hatiye binavkirin, yanî hestê min li hember vê yanî geş e. Heya ku em azadiya Rêber Apo misoger nekin, em ti carî ranawestin, em ê her dim di riya berxwedaniyê de bin. Îro ez jî di koma strana de ya koma Nûcan Serdoz de beşdar bûme ku em bi stranên xwe hestên xwe ji dijmin re ragihînin ku gelê Kurd her dim bi stranên xwe, govenda xwe û çanda xwe ê her tim li pêş be û em ê her dem di rêya hunera xwe re em ê di riya azadiyê de serkeftî bin.